Beşê yekem yê vê bultenê de em behsa Kobanê dikin. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bi munasebeta salvegera heştemîn ya rizgarkirina azadkirina Kobanê peyamek belav kir û azadkirina Kobanê pîroz kir. Nêçîrvan Barzanî di twîta xwe de dibêje, Salvegera azadkirina Kobanê li hemû gelê Kurdistanê pîroz dikim. Di vê bîranînê de em bi rêz û pêzanîn cangoriyên vê qehremaniya mezin bi bîr tînin, xwe li ber canê wan ditewînin. Serok Nêçîrvan Barzanî di twîta xwe de dibêje, Gelê Kurdistanê tu carî alîkariya hevpeymaniya navdewletî ya ji bo şerê li dijî terorê ji bîr nake. Îro 8 sal di ser azadkirina Kobanê re derbas bûn. Berî 8 salan roja 26 meha yekê 2015 Kobanê ji DAIŞ'ê hate rizgarkirin. Di rizgarkirina Kobanê de pêşmergeyan û balafirên hevpeymanan alîkariya şervanên YPG'ê kirin. Serok Barzanî fermana şandina pêşmergeyan da û Parlemana Kurdistanê jî erê kir û pêşmerge ji vê derê, ji Hewlêrê çûne Kobanê. Di sala 2014 de DAIŞ'ê êrişî wî bajarê Rojavayê Kurdistanê kir. Bêhtirî ji 80 ji sedî Kobanê xiste bin destê xwe û bi sedhezaran xelk koçber bûn. Pêşmerge roja 31 meha danzdan 2014 derbasî Kobanê bûn. Pişta YPG girtin û bi hev re piştî pênc mehan Kobanê azad kirin. 134 rojan şerekî gelekî dijwar û giran çêbû. Roja 18 Nîsana 2015 pêşmerge vegeriyane Kurdistanê. Di wî şerî de gelek birîndar û şehîd çêbûbûn. Lê heta niha jî hejmara şehîd û birîndaran bi fermî nehatiye eşkerekirin. Piştî rizgarkirina Kobanê ji bo avakirinê gelek konferans, civîn û sozên navdewletî hatine dayîn. Lê gelekan soza piştgiriyê dan rast e, lê kesekî alîkarî nekir. Kesên ku derfetên wan, îmkanên wan hebûn, bi xwe malên xwe yên ku di şer de wêran bûbûn ava kirin. Kesên ku îmkanên wan tune bûn jî xaniyên wan, malên wan heta vê deqê jî wêran mane. Heştemîn salvegera rizgarkirina Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê ji dest çekdarên DAIŞ'ê derbas dibe. 15 Eylûna 2014 çekdarên DAIŞ'ê ji sê aliyan ve êrîşî Kobanî kirin. 134 rojan şer û pevçûnên giran bi piştevaniya firokeyên Amerîkayê di navbera Hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ'ê de li nav bajar berdewam kirin. 22 meha diha 2014 li ser daxwaza Serok Mesûd Barzanî, Parlamentoya Kurdistanê bo beşdarîkirina Pêşmerge di şerê dijî DAIŞ'ê de li Kobanî biryar da. 26 meha yekê Çileya 2015 bajarê Kobanî bi temamî ji dest çekdarên DAIŞ'ê ve hat rizgarkirin. Lê bajarekî wêran ku Piraniya nişteciyên wê derbider bûbûn. Piştî heşt sala rêzdarkirina Kobanê, tavê rehma Xwedê li şehîda bê, li her kesekî zirar kirî bê û Xwedê sebreke me giya dê. Kobanê tengayeke mezin re derbas dibe. Bîtirê tengayê hane ku civak tê de jiyan dike, Ew tehdîda Tirkiyê û tehdîda yanî rojane ye çi bi medya yanî bi rê medya re lê çi bi rê yanî em bibêjin konferans û kongir û di xîlalî yanî têkiliyên Tirkiyê bi bi mersela dewleta Rûsya re yan jî bi bi dost û yanî alîkariyên ê alîkariya wî dike. Şer û pevçûnên hêzên Kurdî YPG û Pêşmerge dijî çekdarên DAIŞ'ê li Kobanî, şerê kolan bi kolan û mal bi mal bû. Hemû çekên giran di şerê Kobanî de hatin bikaranîn. Şerê Kobanî bo Kurd şerê man û nemanê bû. Piştî heşt salan ji rêzgarkirina Kobanê ji terora DAIŞ'ê bi alîkariyan pêşmergeyên Kurdistana Iraqê û peymana navdewletî ku Kobanê rêzgar bibe ji terorê û xelkê Kobanê vegerê ser erd û milkê xwe û welatê xwe. Lê mexabin piştî heşt salan va hîro. Û Kobanî rû bi rû vala dibe ji xortê wê, ji ji kesên ku akademîsyon îro Kobanî vala bûye. Kobanî, tevî ku li seranserî cîhanê bû sembola berxwedana dijî teror û destpêka şikandina DAIŞ'ê. Lê ev çend sal in ji ber topbarana Tirkiyê dinale. Her wiha xelkê vegeriyayî di rewşeke aborî zêde xirab de dijîn. Lolo Xan, Rûdaw.